Dema xweş bi bînerên hêja îro 8 Mijdar 2022 ji rojan jê roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêşên li seranserê cîhanê rodane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanî de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke ne dema xweş bi bînerên hêja di wextekê de ku Rûsya amadekariya êrişeke mezin dike, Ukrayna ragihand ku ew ji bo bersivdayînê amade ne. Rêveberiya Kievê eşkere kir ku ji Amerîka, Spanya û Norwêcê pergalên parastina esmanê gihiştine wan. Di vê navberê de Washingtonê jî li wê yekê mikur hat ku di navbera wan û Moskowê de hevdîtinên veşartî pêk hatine. Moskowê jî dibêje ev yek tenê di çarçoveya pevguhertina girtiyan de pêk hatiye. Di asoyên Ukraynayê de nîşaneyên dawî hatina şerê li welat xuya nake. Berovajî vê metirsiya êrîşên hîn berfirehtir heye. Wezîrê Parastinê yê Ukraynayê Oleksiy Rezenkov Li ser hesabê xwe yê Twitterê ragihand ku ew bûne xwedî pergala parastina asmanî. Rezinkov diyar kir ku pergalên ji Amerîka, Soanya û Norwêjê hatine şandine wê hêza wan a bersivdayîna êrişên Rûsyayê xurtir bike û got. Em ê şerê xwe li dijî êrişa hêzên dijmin dewam bikin. Êdî wê qada me a azmanî ewle be. Beriya niha Almanya û Fransa jî pergalên parastina azmanî şandibûn Ukraynayê. Di vê navberê de beriya demekê ragihandina Amerîkayê eşkere kiribû ku di navbera Moskow û Washingtonê de hevdîtinên veşartî hene. Şêwirmendê Ewlekariya Netewî Jake Sullivan ev îdia piştrast kir û got, Peywendiyên di navbera Qesra Spî û Kremlînê de ji bo parastina berjewendiyên netewî dewam dikin. Amerîka baş dizane bê wê li gel kîjan alî danûstandinan bike. Piştî vê yekê ji Wezareta Karên Derve ya Rûsyayê daxuyanî hat. Berdevka wezaretê Maria Zakharova got, Danûstandinên li ser Amerîka di çarçoveya pevguhertina dîlan de pêk tê. Li gora ajansa nûçeyan a RIA, Zakharova têkildarî danûstandinên navbera Moskow Washington daxuyanî daye. HIMARS, бронеавтомобили, другая продукция военного назначения. 31. Zakharova diyar kir ku têkiliyên bi Dewletên Yekbûyên Amerîkayê re li ser pevguhertina girtiyan dewam dikin û ev tişt anî ziman. Hevdîtin li gor hêzên hiqûqê yên têkildar û hêzên taybet ango îstîxbarat tên kirin. Berdevka wezaretê da zanîn ku Moskow Washingtonê li ser mijarên ku bibe sedema hewcedariyê hin têkilî gotûbêj kirine û wiha got. Ev têkilî di asta saziyên cuda de ne. Helbet ti elaqeya van bi hevkariyeke tam bi hev re nîne. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê têkildarê rewşa parlamenterên HDP'ê yên dîlgirtî biryara xwe eşkere kir. Dadgehê xwestin hevserokên berê Fîgen Yuksekdag û 12 parlamenterên din bêne berdan. Çarê Mijdara 2016 Hevserok Fîgen Yuksekdağ û Selahattin Demirtaş jî di nav de 14 parlamenterên HDP'ê ji aliyê dewleta Tirk ve hatin girtin. Daîreya Bilind a Dadgeha Mafên Mirovan a Ewropayê qanûna têkildarê serlêdana HDP'ê biryara xwe a pêşî eşkere kiribû. I wish to begin by thanking the applicant and the respondent governments for their cooperation in preparing. Wê demê dadgehê tenê rewşa hevserokê berê Demîrtaş nirxand û biryara berdana wî dabû. Dadgeha Ewropayê biryara xwe derbarê Yuksekdağ û 12 parlamenterên din eşkere kir. Û hat xwestin ku parlamenterên rehîn têne girtin bêne berdan. Daîreya Bilind a Dadgehê biryara xwe dispêre binpêkirina gelek xalan. Li gorî vê dewleta Tirk di mijarên azadiya ramanê, mafê ewlehî û azadiyê û mafê dadgehkirinê dewleta Tirk neheq bi nav kir. Dadgehê di biryara xwe de diyar kir ku di nava van şert û mercan eger parlamenterên berê girtî bêne hiştin wê ev yek were wateya dirêjkirina binpêkirina mafan. Rahmetli Hacı Dedem hep bunları bize anlattı. Asla hırsızlık yapma. Daîreya Bilind biryara beriya niha ya ji bo berdana Selahattin Demirtaş bi bîr xist û got, Em di wê baweriyê de ne ku ji bo berdana parlamenterên berê yên HDP'ê ku ji azadiyê bêpar hatine hiştin. Divê hikûmet tedbîrên pêwîst werbigre. Dadgehê wekî di biryar da ku ji bo Nursel Aydoğan, Ayhan Bilgen û Leyla Birlik dewlet 16,000 euro tazmînata manewî bide her yekê ji wan. Serhildana li Rojhilatê Kurdistan û Îranê tevî hemû êrişên rejîma Îranê jî bêyî nav berdewam dike. Do bi şev jî bi hezaran kes daketin kolanan û li dijî rejîma Îranê nerazîbûnên xwe careke din anîn ziman. 600 mamosteyan bang li rayedarên rejîma Îranê kirin ku hemû xwepêşandêrên hatine binçavkirin serbest berdin. Çirûska agirê li Îran û Rojhilatî Kurdistanê ku 16 Eylûnê pêk hatî, nêzî du meh in dewam dike. Doh di roja 53 a çalakiyan de xwepêşandêr careke din li qada bûn. Serhildana li dijî kuştina jina Kurd Jîna Emînî hatî destpêkirin li seranserî welêt belav dibe. Li bajarê Merîwan dikandaran dikanên xwe venekirin, li Dîwandarê jî heta derengiya şevê kolan di destê jinên ciwan de bûn. Ciwanan agir pê xistin û bê navber dirûşmeyên dijî rejîmê gotin. Li bajarên Bokan, Sine, Mahabad, Siqsê jî doh bi şev bi sedan kes daketin kolanan û nerazîbûnên xwe anîn ziman. Li bajarê Siqsê jî mamosteyan bi daxuyaniyekê gefên li ser mamosteyan û perwerdiyê şermezar kirin. Mamosteyan ragihandin ku berpirsên perwerdeyê alîkariya hêzên ser bi desthilatê dikin û ew jî dibistan û mamosteyan dikin armanc. Li piraniya zanîngehên Îranê jî çalakî hatin lidarxistin. Nêzî 600 mamosteyên zanîngehê bi daxuyaniyekê gefên li ser mamosta û xwendekarê zanîngehê şermezar kirin. Her wiha bang li rayedarên Îranê kirin da ku demek ji ya di zûtir xwendekarên hatine binçavkirin berdin û dawî li êrîşan bînin. Xwepêşandanan li bajarê din yên Îranê jî dewam kir. Tevî hemû êrîş û zextên rejîmê xelk daketin kolanan û li dijî rejîmê nerazîbûnên xwe anîn ziman. Ciwanan li ser dîwaran dirûşme nivîsandin, wêneyên rayedarên rejîmê şewitandin û gelek jinên ciwan jî kumê meleyan ji serê xwe derxistin. Li bajarê Xaş yê Sîstan û Belûcistanê jî ku di roja Înê de deh xwepêşandêr hatibûn kuştin, girava li her du bajaran dewam dike. Dikandaran dikanên xwe venekirin û neçûn bazarê. Tevî hemû êrîşan jî li Rojhilatî Kurdistan û Îranê nerazîbûna xelkê dewam dike. Herî dawî li gor Rêxistina Mafê Mirovan ya Îranê heta niha di xwepêşandanan de bêtirî 300 kes hatine kuştin. Guherîna avhewayê êdî yek ji metirsiyên herî mezin yên li pêşiya zindiyan e. Raporên ku di civîna COP 27 de têne weşandin vê yekê careke din radixe ber çavan. Rapora Neteweyên Yekbûyî ya li ser mijarê ev yek jî weke belgeyeke herî dawiya zelal hate xuyakirin. Neteweyên Yekbûyî ragihand ku ji bo têkoşîna li dijî guherîna avhewayê pêwîstî bi du trilyon dolarî heye. Rapora Neteweyên Yekbûyî ya çalakiya ji bo avhewayê hat weşandin. Rapora ku ji sed rûpelî pêk tê balê dikişîne li ser rewşa cîhanê û şêwazê têkoşîna li dijî guherîna avhewayê. Ji bo welatên cîhanê bigihêjin vê armancê pêwîstî bi alîkariyeke du trîlyon dolarî heye. Ev yek heta 2030 weke pêwîstiyeke sereke hatiye destnîşankirin. Ji dervey Çînê heta wê demê daxwaza salane ya du trilyon dolar tê kirin. Di civîna 2021 de li Brîtanya û lûtkeya avhewa ya li Misrê tê lidarxistin de daxwaza alîkariyê ji welatên dewlemend tê kirin. Lê ev alîkarî ji dervey yên Çînê heta niha tenê bi 500 milyar dolarî re sînordar maye. Bi gotineke din ev mijar ji daxwazên tên kirin pir dûr e. Ji nivîskarên raporê aborînas Nicholas Stern got, Welatên dewlemend divê fam bikin ku ev hem di berjewendiya wan de ye û ji ber bandorên giran ên gazê hem jî mijareke dadmendiyê ye. Pispor hişyariyê didin ku germbûna li jorê hedefê dê cîhanê veguherîne herêmeke serayê germ a ku nayê jiyandin. Di raporê de bang li hikûmetên welatên pêşketî jî tê kirin ku alîkarî û deynên kêm faîz bidin da ku heta sala 2025 an berhemhênanên mehane ji 30 milyar dolaran bigihînin 60 milyar dolarî. Nivîskarên raporê diyar kirin ji bo vejîna xwezaya welatên ku pêş de diçin, ji bo parastina xwezaya welatên ku pêş de diçin, ji bo parastina wan ji guherîna avhewayê û ji bo sererastkirina zeraran ev yek pir girîng e. Tevî aboriya baş û welatên pêşketî yên wekî Hindistan, Brezîlya, Afrîkaya Başûr, Endonezya û Vîetnam di van salên dawî de mezinbûneke bilez û zêdebûna gazên karbonê dîtine. Welatên ku herî zêde ji rewşa heyî bandor dibin welatên li parzemîna Afrîka ne. Ev welat jî di heman demê de welatên herî zêde ji guherîna avhewayê bêpar in û mexdûrên herî mezin in. Sala 2022 ji bo Ewropayê yek ji salên herî germ derbas bûyî ne. Germahiya heyî jî bo sedema mirina bi hezaran kesî Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê eşkere kir ku li Ewropayê di havîna sala 2022 de herî kêm 15,000 kes mirine. Rêxistina Tenduristiya Cîhanê, World Health Organization, bi wesîleya civîna bilind a avhewayê ya li bajarê Şarm El Şêx yê Misirê tê lidarxistin, têkildarî mirina ji ber germa zêde ya li parzemîna Ewropayê texmînên xwe parve kir. Havînê bi pileya germê re germahiya hewayê gihaşt asta rekorê. Li gelek deveran agir bi daristanan ket. For vaccine preventable diseases, maternal. Rêveberê Rêxistina Navborî yê Ewropayê Hênis Gloka daxuyaniyek weşand û got, Li gorî daneyên netewî yê hatine weşandin, tê texmînkirin ku sala 2022 an 15,000 kes ji ber germê mirine. Gloka diyar kir ku li Elmanyayê 4500 kes, li Spanyayê nêzî 4000 kes, li Brîtanya bêtirî 3200 kes û li Portugalê jî bêtirî 1000 kes mirine û got, Bîlanço wê girantir bibe. Li gorî daneyên rêxistinê di nava 50 salên dawiyê de li Ewropayê 148,000 kes ji ber germê mirin. Tenê îsal bêtirî 15,000 kes mirin. World Health Organization got saziyek a Netewên Yekbûyî bi domdarî ev tişt anî ziman, Guhertina avhewayê ji xwe me dikuje, lê belê îro bi çalakiyeke xurttir pêşî li mirina zêde ya mirovan bê girtin. Li gorî raporeke Netewên Yekbûyî ku hefteya derbasbûyî hate weşandin, di nava sih salên dawiyê de germahî du qat zêde bûye. Îro bi milyonan Amerîkî ji bo diyarkirina endamên nû yên Meclisa Nûneran û her wiha hilbijartina beşeke ji endamên Kongresê dengê xwe bikar tînin, weke her carê pêşwaziyê dîsa di navbera Demokrat û Komargeran de ye. Piştî têkçûna mezin a hilbijartina sê Mijdara 2020 an, Komarger vi carê bêhêvî ne ku wê di hilbijartinê de bi ser bikevin. Piştî du salan ji serketina Joe Biden û Demokratan îro li Amerîkayê hilbijartina navberê pêk tên. Di van hilbijartinan de 435 endamên nû yên Meclisa Nûneran û ji sed endamên Kongresê derdora Swîsê wan têne diyarkirin. Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Biden beriya hilbijartinê axaftina xwe a dawî kir û got, Eger komarger bi ser bikevin, wê saziyên demokratîk li welat ji hêzê bikevin. Divê weke divê weke zanîn ku demokrasiya me bi metirsiyê re rûbirû ye. Serokê berê Donald Trump jî ragihand ku ew ê 15 Mijdarê daxuyaniyeke girîng bide. Li gorî anketên dawî şansê serketinê yê komargeran zêdetir e. Bi taybetî jî di hilbijartina kongresê de. Eger hat û kongre di hilbijartina îro de bi ser bikevin, wê demê ew ê di nava du salên li pêşiya Kar bikin de gelek pirsgirêkên di projeyên Joe Biden de jî pêk bînin. Hikûmeta nû ya Îtalyaya ku bi dijberiya xwe a li hemberî koçberan tê naskirin, penaber weke barekê herî giran yê li nava welat bi nav kirin. Helwesta hikûmeta rastgirt rê li ber geleke nerazîbûnên li nava welat jî vekir. Bi hezaran koçberên ku xwestin didin derbasî Ewropayê bibin gelek caran li peravên Îtalyayê têne rawestandin. Bi hinceta ku hatina wan ne rawa ye jî daketina wan ji keştiyan a ji serlêdana wan ên penaberiyê nayên qebûlkirin. Ev jî dibe sedema ku rewşa wan pir xerab bibe. Bi hatina hikûmeta nû ya Îtalyayê diyar bû ku wê qedera koçberan hê xerabtir bibe. Di rewşa heyî de keştiyeke koçberan ku ji aliyê çar saziyên sivîl ve hatibû rizgarkirin li nêzî benderên Îtalyayê tê rawestandin. Hikûmeta Îtalî jî bilî zarokan rê neda ku kesên din ên li ser keştiyê dakevin xwarê. Wezîrê Karî Hundirîn yê Îtalyayê Matteo Pandosî koçber weke barê giran bi nav kir û got, Ew ê tenê kesên ji diyarkirî karibin ji keştiyê dakevin. Rêkxistina Mav li dijî vê helwestê nerazîbûn nîşan dan û gotin, Nabe ku di navbera koçberan de cihêkarî were kirin. Her wiha partiya muxalefeta li Îtalyayê jî helwesta hikûmetê weke binpêkirina mafên mirovan jî pênase kir. Belê em vê carê bi Afrîkayê dewam bikin. Komên çekdar yên Nîjeryayê êrîşî bakurê rojavayê welat kirin. Di êrîşê de gelek kes hatin kuştin û piraniya wan jin 80 kes jî hatin revandin. Komên çekdar yên Nîjeryayê doh êrîşî dibistan û herêmên derdor kir. Di êrîşên li dijî bakurê rojavayê welat de Piraniya wan jin bi giştî 80 kes hatin revandin. Hate ragihandin ku di êrîşan de bi dehan kes jî hatine kuştin. Komên çete li eyaleta Zamfarayê ji bo fedayiyên fîdyayên welatiyan direvînin. Bi ewlehiya beriya hilbijartina serokkomariyê yên eyaletê her ku diçe zêdetir dibe. Li gorî agahiyên şêniyên gundê Mosayê yên Bokomayê ku gelek xizmên wan hatine revandin, Piraniya wan jîn bi giştî 50 kes ji gundên wan hatine revandin. Malbata kesên hatine revandin dan zanîn ku hineke jinên hatibûn revandin demeke piştre dîsa hatine berdan. Her wiha hate ragihandin ku ji kesên hatine revandin du jê pir zêde hatine îşkencekirin û rakirine nexweşxaneya herêmê. 27 kes jî hatine revandin. Komên çekdar di şeşê mijdarê de jî êrişî gundê Zunayê yê navçeya Guaseyê kirin û 20 welatiyên di nava zeviyên xwe de kar dikirin revandin. Her wiha şefê herêma Bongodo û Zuromayê di nav de herî kêm 11 kes jî qetil kiribûn. Belê em nûçeyên xwe bi nûçeyeke zanistî bi dawî bikin. Di aliyê zanistî de li cîhanê pêşketineke girîng pêk hat. Li Îngilîstanê zanyaran cara pêşîn xwîna ku li laboratoran çêkiribûn neqliyê mirovan kirin. Tê diyarkirin ku ev gav wê ji bo tedawiya beşeke nexweşiyên pêşketin girîngiyekê bi xwe re bîne. Li Îngilîstanê zanyariya zanyaran xwîna ku li laboratuaran hatiye çêkirin di çarçoveya xebateke klînîkê de neqlê mirovan kirin. Wê test were kirin ku vê xwîna qasî kevçiyeke xwarinê li bedena mirovan de roleke çawa pêk bîne. Ev xebat ji bo hilberandina cûreyên xwînê yên ku kêm tên dîtin hatiye destpêkirin. Profesor Ashley Toy yê ji Zanîngeha Bristolê diyar dike ku hineke xwîn hene ku bi tenê ya deh kesan ew core wîne. Profesor diyar dike xwîna bi coreya bombeyê ya ku li Hindistanê tê dîtin li Îngilîstanê jî bi tenê sê unîte heye. Toyî diyar kir ku ew hewl didin vê xwîna ku çêkirine veguherînin xwîneke pêwîst û êdî jê re mekanîzmeyeke hilberîner jî ava bikin. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.